Hayırlı olsun. Li Tirkiyeyê rêkeberiyen li nav partiyên siyasî ber bi hilbijartina serokkomarî ku ji 6 mehan kêmtir maye her diçe zêdetir dibe. Plan û projeyên ji hêla Partiya Desthilat AK Parti û Partiya Serokê Opozisyonê CHP ve têne eşkerekirin tesîr li ser helwesta dengdêran jî dike. Li gorî rapirsiyeke ya ji hêla Bûparê ve li 21 bajaran derbarê hilbijartina serokkomariyê de hatiye kirin piştî eşkerekirina plana banga bo sedsala duyem a CHP ku têda çaksaziyên li ser dezgehên li nav dewletê û gavên bo aştiyê cî digirin, rêjeya dengê itfaqa komar a ku pêşengiya wê AK Partî dike ji 39.4 tê destnîşan kirin. Ji 11.1 jî du dilin ku hêj biryarekê nedane. İktidardan koptular büyük ölçüde. Ama tek başına... Piraniya xelkê vî welatê ji rewşanihaya aborî û siyasî nerazî ne û ji desthilata heyî gazindan dikin. Ji ber vê xelk zêdetir piştgiriyê dide opozisyonê. Li gor hilbijartinên berê cara yekem e ku rêjeya AK Partî gelekî kêm bûye. Li gel vê yekê cara yekem e egera serkeftina opozisyonê zêde bûye. Piraniya rapirsiyên li ser hilbijartina bêtêkirin nîşan didin ku rêjeya dengên her du hevpeymanên siyasî nêzîkî hevin. HDP ku li derveyî wan her du tifakan e, rêjeya dengê wê derûdora ji 13 tê destnîşan kirin ji bo diyarkirina desthilatan û partiyeke kritik tê dîtin. HDP kendi adayını çıkarmaya çalışıyor. Bir bunun üzerinde... HDP niha hewl dide bi namzedê xwe bikeve hilbijartina serokkomarî. Lê eger hevpeymana millet hesasiyeta Kurdan bigire berçav, di safîkirina kêşeya Kurd de gavekê bavêje û li gor vê namzedek diyar bike, HDP û partiyên din ên Kurdistanî dê piştgiriyê bidin namzedê hevpeymaniya milletê. Ya da diğer Kürdistani partiler, Kürt partiler. Serok Vezîrê Bereyê Tirkiyeyê Mesut Yılmaz beriya 23 salan gotibû. Rêya diçe Yekîtiya Ewropayê ji Diyarbekirê diçe. Wate heta kêşeya Kurd çareser nebe, Yekîtiya Ewropa jî ji bo Tirkiye xeyal e. Sal û hemû tecrübeyên siyasî yên li wî welatî nîşan dide, bêyî piştgiriya Kurdan, serkeftina partiyeke siyasî bo desthilatê jî xeyal e. Ercan Da, Kurdistan 24, İstanbul.